Şewata daristanan, lehiyên dijwar û bahoz li çar aliyên cîhanê jiyana bi hezaran mirov tevlîhev kiriye. Li Amerîka heta Ewropa û Asya li gelek cihan agir bi daristanan ketiye û li hin cihan jî barana zêde bûye sedema lehî rabe. Ev havîn gelek dijwar bû li ser Ewropayê. Li Sirbîstanê li devera Deliblaska Peskarayê zêdetirî 1600 hektar erd şewitî. Li herêmê niha rewş gelekî dijwar e û rojane zêdetirî 400 kes hewl didin ku agir vemirînin. Yekîtiya Ewropayê û balafirên Rûsyayê jî bi hawara vemirandina agir diçûn. Li ser sînorê Bosna û Xirvatistanê jî agir belav bû. Polîsên Bosnayê rêya di navbera Trebînye û Dubrovnikê de girtin. Ji ber ku agir nêzî malan bûn gelek gund hatin valekirin. Ji bajarê Dubrovnikê yê Xirvatistanê tîmên agirkujiyê ji bo alîkariyê hatin Bosnayê. Li Îspanyayê jî li aliyekî agir û li aliyê din lehî rabûye. Li bajarê Tarragonayê ji ber barana dijwar 11 kes birîndar bûn. Li herêma Valenciayê jî ji ber brûskê agir bi daristanan ket. Li nêzî bajarokê Gatovayê zêdetirî 1000 kes ji malên wan hatin derxistin. Li Polonyayê jî bahozên dijwar zarar da welat. Tîmên agirkujiyê çûn alîkariya zêdetirî 6500 bûyeran. Keraset tenê bi Ewropayê re sînordar nema. Li bajarê Konakrê yê welatê Gîneyê ji ber barana gur garana çopê hilweşiya ser malan. Di vê kerasetê de sih kesî jiyana xwe ji dest da. Li eyaleta Nevada ya Amerîkayê jî agir bi lez li daristanê belav bû. Ji bo 42,000 kesî biryara valekirina malan hat danîn. Li wîlayeta Kaohsiung a li başûrê Tayvanê jî barana dijwar bû sedema lehiyê. Ji ber lehiyê di rêyekê de çalek mezin çêbû û kepçeyek ket nav vê çalê.